Wek zanin nêzî neh salayî şoreş li dar e. Milet jî xwest xwe di guhertinek pir serkeftî derbas ke. Rêveberiya xweser elan bû. Ji xwe her kesî ev rêveberî ela yani piştî vê elanê her kes hemêz kir. Her kê bi rengekî, her kê gorî imkanê xwe û qudratê xwe got çilo karibe tê kar bigire û cî bigire. Êrîş gelek çêbûn. Yani ne tenê milê eskerî, milê medenî jî saziyê xwe, komînê xwe, xwe di her cî di isbat kir. Ji xwe em nas dikin şoreşê dinyê de got şoreş çê dibe canibekî jê digirin ew jî canibekî eskerî ye. Yê me xweseriya demokrat her canibê xwe em bi hevdû re em bi hevdû re em dixwazin bimeşînin him milê civakî, him milê siyasî, him milê eskerî. Em bêjin fikrek wilo nih vejîn bû bi navê xweseriya demokrat tiştekî nû ye. Her kes dixwaze şerê wê bike, ne tenê dewleta Tirk em bêjin. Her kes dixwaze şerê vê fikrê bike ji ber ku xeteriyekê li ser dewletê desthilatdar dide xuyakirin. Ji ber ge rewşa wan dikeve xeteriyê ku îro rêveberiya xweser wilo wek vî fikrê fikrekî azad jiyaneke azad de ava kirin. Şerê jiyanî jî me re dike. Îro avê ser me qut dike milê elok. Ji xwe ava Firatê, ava Firatê jî wek hûn dizanin ev bûyî demek mensûbê avê gelekî daketiye. Yani şerekî di jiyana bi jiyan jiyana insana dilîze. Em bêjin dewleta Tirkî îro çilo heqê xwe dibîne gowilo miletekî tê xeteriyê. Yani em dibêjin ji xwe ev îtîfaqiyek berê dewlet yani ev ne tenê ji xweseriya demokrat tê xwestin gol ser vî tiştî bisekine. Yani îtîfaqiyek berê heye naberê Tirkî û Iraqê û dewleta Sûrî. Yani em dibêjin kanî ev hikûmeta Şamê ka heta ana çima wilo bêdeng e. Tenê ji rêveberiya xweser tê xwestin. Ev tiştekî jiyanî ye dixise mirovatiyê gişî. Gelek tişt di girêdayî vê vê ava Firatê wek hûn nas dikin kehrebeyê yek jê meselen zîraet e. Meselen jiyana gelek insana dikeve xeteriyê ji ber vê avê. Got ev av mensûbê wê her her wilo dakeve yanî gelek xeterî çê dibe û gerek bi cidî li ser vî tiştî bê sekinandin yanî. Karîstetekê bi xwe tîne. Ji ber ku ana va mensûb daketî karîsteyê. Fa êja ku hîna mensûb dakeve û bêtir gi av bimiçiqe fi'len karîstetek însanî ye yanî. Xwesteka me ku îtîfaqiyek heye ew îtîfaqî jî li ser îtîfaqiya xwe bimîne, dewleta Şamê jî helwestê xwe bide. Ji ber ge îro ro Rojava em bêjin ke mewqeê wê coğrafî dewletek Sûrî ye bi nîhayê. Xuyayê ev îtîfaqî ne tenê ne tenê di îtarê dewleta Tirkî tenê ye, di îtarê navnetewî ye. Em jî dibêjin ev ne ev navnetewî li ser şaştiyê bûyî yek, bûyera li ser insanê me çê dike, em jî dibên heta dawî em ê himberî vî tiştî bisekinin. Di hemû dinyayê di şer dema rewşê şer li hemû cî derdikeve, em dibêjin milê insanî canibek û milê eskerî canibek. Em naxwazin bibe ev tişt wereqek zext li ser miletê me û ev tiştaya neyê bikaranîn ji ber ge av tiştekî insanî ye. Meselen em bêjin ew şerê xweseriya demokrat dike. Ne bi vî awayî wê şerê însanê me bike. Jiyana însana dixe xeteriyê. Karîstak mezin e ku îro ro şerê me têke vî vî vê rewşê yanî. Em bêjin tiştekî însanî ye gerek ne bi wereqek zext li ser miletê me. Daxwaza min ji Netewê Yekbûyî ku li ser vê bûyerê bisekinin û ev tiştê însanî bidin canibekî ji ber ge ev rewşa Hemû mirovahiyê dixe xeteriyê. Qutkirina avê binpêkirina qanûnê navdewletî ye. Ev karîsa ku îro çêdibe li dijî mirovahiyê, li dijî însaniyetê hemû dewlet şirîkê vî tiştî ne. Em dibêjin gerek li ser vî tiştî bê sekinandin.